Dem baş temaşavan hêja. Di nav çend mehên dawî de bandora qeyrana aboriya li Tirkiyeyê kûrtir bû. Li gor bûyerên heyî mixabin di ev qeyrana aboriyê kûrtir bibêje. Medşen bernameyê din de behsa bandora qeyrana aboriya li ser jiyanê kir. Îro jî em ê di bernameyê piyêsa de cih bidin zehmetiyên ku nanpêj û xwedî lokantayê dikişînin. Wek tê zanîn di pirtûkên ku Wezareta Perwerdeyê amade dike de tim tê gotin ku Tirkiye ji alî hilberîna genim de xwediyê cihekî giring e. Lê di rastiyê de Tirkiye ji Çînê yanî ji welatê herî qelebalix jî bêhtir îthalata gerim dike. Li gor daneyên heyî ji destpêka desthilatdariyê AKP heta niha ji ber polîtîkayên aboriyê bi tevahî 654,000 jotkar dev ji karê xwe berdane. Yani AKP li welatê nan gel bênan hêştiye. Nanpêjin ku em wan re axivin ji ber zemê ku li ser arvan tên kirin bêzarin. Em firincî esnafî olarak nava vî semê de en sıkıntıya mezin em dikişînin. Tabi vê derê semê berê torbekî arvan 150 milyon bû, ana biya 320 milyon. Vî çaxê kar û zarara me ji hev dernaxe ji ber vî havayê sıkıntıyekî pir mezin e. Millet jî li me mezetike, millet jî dibe vî zamê çima çêdikin. Em jî dibe wala îşê me yani gram biye, pir zêde biye ji ber vî havayê kar û zarar ji hev dernaxe. Torbekî arvan bû 300 milyon, 320 milyon. Tona kezdik bu 750 milyon. Etimizde ki vergiya iş yeri daha ziyade bu. Di nav disê mehên dawî de tenê li Amedê sî firinê ku nikarin ji ber zaman kar bikin hatine girtin. Berê ku me arvan disan me 150-160 digir. Aneka em 320-330 digirin. Menan bi 3 milyon dide. Aneka me 3 nîva dir. Arvan di qat zêde bû nan ciyê xwe de êja. Evî fiyatê xilas nake. Vî awayê here preferenciyayê bigirin yani. Fabrîka jî arvan nayînin. Giş ciyê xwe de anin. Çiqa dolar zêde dibe nan jî awqa zêde arvan jî pêra zêde dibe. Arvan ro bi ro zêde dibe nan ciyê xwe de. Ro heye di cara arvan zêde dibe. Yani berê nan em mecburî em ê nan bixwin. Em nan naxwin em nikarin jiyana xwe devam bikin. Aneka preferenciya zirarê dikin. Yani vî fiyatê arvan vî hawayê devam bike Diyarbekir belki firincî jî nemîne. Nikarî nan zêde bikî gora serê xwe. Haka ava devam bike dernek jî hinkî dîrayetlî be firinciya to bike herin girevê nan dernexin ew jî qawskî mezin e îş savaşe. Ev nanpêjî ku karê xwe didomînin jî diyar dikin ku kar û zirara wan êdî hev dernaxe. Bihayên arvan, hevîrtiş û êzingan di nav demekî kin de di qat zêde bûne. Art mayeke nû ve jî Mayo ser cwaber mayeka îşeşa cwaber ma award guretin sohote milyon. Ma iki harbi hirse 10 milyon. Mayen nudun hirin milyon mar khalas nikun har zav bivay. Her roj mayo ardıgen hava bir ma aynı fiyata nişken bi. Ma ana hal ma kar ma yani ma zarar ma kar niken. Har zav bivay, kweli zav bivay. Maya biyavay yani mana hal mahe nişken atma nişken mazvar ma nişken khalas bik. Olay ki noise zaf erjun noise ma iki çevre ilerun hun zarayış grot ane ma ama ne grot tay grot iki yo İstanbul'u yo kile mir 20 milyon ane ma ama yo kile milyon 8 milyon. والله ما zarar ken. Ana her karman onun için yok. O ve ana ardu yo çare vinse بعدنse bon hol. والله ما أنا مش كده ما ده يعني ardu ma yo fiyata niye? Her hafta mavaze her hafta to rera ma farklı per tarafın ken والله ما niye şave.
وانقه ولا فيات بلنيو Di demên berê de tenê di meha nehemîn de ango di meha îlonê de arvan bihat bû. Lê di roja me de carna rojê du caran jî zam tê ser arvan. Yani 25 sal az usta me devek fırını da şoğlum. Tı zaman ki zam ki avanat ya. Sale car ki milyon ki 2 milyon dağıt ser. Sale car ki milyon ki 2 milyon dağıt ser. Ana kapre havalı me fırını gırtına. Ne karın arvan bıkır. Arvan tine. Haberi fabrika bideyindi da. Devrdayım atahe bu tek. Karı bu caradını jib sendana. Ana kaptu perok yatırmıştı ki. Hen anu arvan tine. De bejin kontenjan. Fabrika ecradı bejim şu arvan binet ve 20 torba hak ete. Az 20 torba az şey roja da bıxadinem. Arvan edin az eşkere binem. Yani gerek gelim bükemem. Hatta fiyata gelim nekebe, arvan nekebe. İşe esnafa zor. Ya şu bu antene geçerli ne ha? Piyasa şavaya. Ev xeyran aboriya ku ji ber polîtîkan hikûmetiyên şaş her diçe kurtir dibe baweriya di navbera esnafan de jî kêm dike. Ji ber ku tu kes nikare zemên roja pêş xwe texmîn bike malzemeyan deyn nadin. Ev rewşa ku dertê holê çerxa hilberînê dike nav kaosê. Ez berê lahmecûnê me di me berê hewayî 9 milyon bû. Me ana kiriye 11 milyon. Me ji bo çi viya kir? Arvan berê torba wî 175 milyon bû. Ana viye 305 milyon. Di qat hatiye ser. O zebze tibê jî ji xwe serma jî hatiye ji xêrê sermayê jî van dolar û euro tev zam dibin yansımışê tev tişta dibin ji xwe. Normal olarak ji xwe hatiye ser wî jî. O yağ bê jî yağa me berê me sendin 180 milyon. Yağ ana viye 505 milyon. Yağ sê qat hatiye ser. Ji di me berê me sendin 180 milyon ana viye 505 milyon. O çî toptancî jî ji xwe endî wedelî jî nade te. O malzeme jî pir nade ji xwe. Tev dikevin stoxê. O di hêla wî de em gava malzeme ji wan dixwazin ew qaskê heftekî ji me re dişînin. Berê mesela datin me ikî di ma didan me pere jî nedixwastin. Ana nikarin bidin me ew jî ew tune mağdurin. Wala me jî lahmecûnê me got di me berê 9 milyon bû me ana kiriye 11 milyon. Dîsa xilas nake. Dîsa zirara me pere berê lahmecûn maliyeta wî 6 milyon û nîv 7 milyon 7 milyon û nîv dibû. Wî arê de çû dat. Ana maliyeta wî gîştî 11 milyon jî derbas dike ana. Belê temaşevan hêja em hatin dawiya bernameya xwe. Ji bîr nekin me bişopînin û bidin şopandin.